Piştî teqîna li caddeya İstiklal Stenbolê, Tirkiye bi îddiaya ku ji aliyê PKK û YPG ve ev hêrîş hatiye darxistin, yekser dest bi hêrîşên asîmanî kir û gelek avahî û deverên li Rojava û Başûrê Kurdistanê topbaran kir. Li Tirkiye ji bilî HDP û hin aliyên muxalîf piraniya opozisyonê jî divan hêrîşî operasyonan de piştgiriya xwe ra gihandin. Li gorî siyasetmedaran armanceke siyasî ya vê operasyonê heye. Ev serê salekê ku Tirkiye hincetan digere. Ku biriya operasyonekê Rojava Tirkiye biguherîne. Çavdêr û siyasetmedar dibêjin ev operasyona li Rojava wek pêngaveke hilbijartinê ye. Türkiye tabi Taksim saldırısının failleri ya da onun Helbet ev operasyon bi hêrîşa Taksimê ve girêdayî. Gava ku ji ber hêrîşeke wiha kiryar nediyar û gumanbar hûn rabin operasyonekê li ser Rojava bidin destpêkirin, wê gavê gelekî asayî ye ku raya giştî jî vê operasyonê wekî kempîneya hilbijartinê ya bloka desthilatê binirxîne. Herkes baş dizane direwşekî wiha de ku qeyraneke kûr ya aborî heye û desthilatê birêjeyeke ciddî dengên xwe ji dest daye, serkeftineke leşkerî ya li vê qadê dêl xêra Tayyip Erdoğan û partiyên hevkarê wî be. saldırının faili olarak yakalanan kadın Li gorî çavderên siyasî, yek ji armanca din ya vê operasyonê jî li ser dengên netewperest e. Tê xwestin biriya vê operasyona leşkerî şêwaza netewperestî li ser dengdêrên nijadperest û pîrozperest farz bike û desthilat bihêle ku ev dengdêr li pişta desthilatê bimînin. Suriye'nin kuzeyine ve Irak'ın kuzeyine yapılan askeri harekatlar Armanca ve operasyonu her çıkas tekbirina tıfaka opozisyonu û mîsogerkirina dengên netewperest bejî desthilat dê divê armanca xwe de bi ser nekeve. Ji ber ku ji serî hetabinî hemû sedemên vê operasyonê bigumanin û ev yek dê tıfaka opozisyonê hê xurttir jî bike. Suriye'nin kuzeyindeki terör örgütü hedeflerini Bi boçuna çavderên siyasî û siyasetmedarên ku li dij vê operasyonê radiwestin, desthilata Tirkiye di heman demê de bi vê operasyonê armanc dike ku dûbendiyekê di nava muxalefetê de çê bike û biriya baska ku piştevaniya vê operasyonê dike, baska ku piştevaniya vê operasyonê nake jî bi darê zorê tevlî vê proseyê bike û şêwaza netewperest jî lê farz bike. Li gorî çavdêran ev rêbazeke nû ye ku bandorê li siyaseta navxwe û hevkêşeyên siyasî yên Tirkiye dike. Azad Altun, Kurdistan 24, Stenbol.